jî sax bim. Çav ser min. Silav vir. Silava şehîda. Silav vir. Çav ser min. Çav dayne. Hevalên hêja serî de salvegera hatina 8 Adarê li we û hemû jinên kedkarê cîhanê û ê ku pêşengtiya vê rojê kir û zihniyeta vê rojê di me de zindî kir li mirovê azad li Rêber Apo em pîroz dikin. Bêguman di kêliyên wisa dîrokî de di pêvajoyekî wisa girîng de di demekî de ku berxwedan bilind dibe di şexsê Leyla Guven û hemû hevalên zîndanê de em vê rojê pîroz dikin û em ji berxwedaniya wan re carekî dî minetdariya xwe tînin ziman. Hevalên hêja di pêşengtiya YPJ'ê de em îro dawîkirina DAIŞ'ê kêliyên wê, rojên wê, saetên wê dawî em jiyan dikin. Bêguman ji bo me weteyekî wê dîrokî heye. Lê berê em wek jin gerek xwediyê hişmendiyekî vê rengî bin kî bi dawîkirina DAIŞ'ê her tişt xilas nabe. Heta ku zihniyeta desthilatdarî, heta ku zihniyeta baviksalarî, heta ku dagirkerî li ser kar bê wê tekoşîna me hîn bilindtir bibe û em ê zihniyeta azadiyê di xwe de her tim zindî bikin û em ê hişyar tev bigerin. Ji bo vê yekê carekî dî rojekî wisa bi rûmet, bi wate ew li hemû jinan, li dayikan û li hevalên berxwedanvan û li hevalên şehîd em pîroz dikin. Em dibêjin jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Rabat binge hiliya pekem Raxba ser û miliya pekem Tibşer û ceng û giriya pekem Roja me kurda hiliya pekem ya pekem Oh! Ev dem û dewra me ya pekem Kurdistan warê me ya pekem Ev dem û dewra me ya pekem Kurdistan warê me ya pekem Çete nebarê me ya pekem Mertezek nebarê me ya pekem ya pekem Haydi.